Çawa ne? Navê min Welat, ez bo Rêkxirawa Sîd kar dikem. Min divêt hindek rênmaya bidem we li ser rahênana parastinê, aramiyê û dilxweşiyê. Ev rahênaneke tête encamdan her wextekê bêhna mirovî gelek teng bû yan mirov neyê aram bîtin yan berî nivistinê mirov vê encam de geleka mifa ye. Tênikehên serçewaniya encamdana vê rahênanê bi du rêka tête encamdan. Rêka yekê tu dişêyî xwe dirêj key, çavê xwe bigirî yan jî çavê xwe pêlî vekirî bes sehkeyê xalekê li ber sînga te nelivlivîtin. Rêka duê tu dişêyî rêniştî bî, çavê xwe bigirî heke tu ney mertah bî çavê te digirtî bin çavê xwe veke bes her dîsa sehke xalekê nelivlivî ber sînga xwe. Noke hizirke tu yê cihekî te gelek heza li vî cihî heye. Ciheke tu gelek lê mertah bî. Hizira xwe da vî cihî çêke. Ciheke tu heskê biçiyê. Belê vê deryayekî be, çiyayek bît yan heta jûra te a nivistinê bît. Her cihekê tu hizira xwe da biçiyê yê dirist e. Bes tenê cihekê tu hest bi aramiyê bikey lê. Noke henaseka kîr bi hev kêşe û wê henasê derbêxe da hindek ji wê xemokê derkevî ewa te hilgirtî. Nokel ev cihê tu lê tu tizira xwe da çûyê, sehke dewr û berê dixwe, tu çi lê dibînî? Sehke seqay yê çawa ye? Befr e, baran e, germ e, sarma ye? Erê bêhnek tête te li vî cihî. Têbîniyê bike leşê te çawa hest kir demê tu li wî cihî. Hizra xwe da peyvekê bi xwe hilbijêre ramana wî cihî bide. Da her wextekê te viya tu biziviriye wî cihî ve bi rêka wê peyvê bizivirî. Tu dişêyî hizra xwe da wêneyekê xeyalî bi wî cihî bihevkêşî. Hindî te divêt tu dişêyî bimînî li wî cihî. Û her wextekê tevziya ziviriye demê noke divê te hejmartin zivirî. Ya êkê henase bi kîr hevkêşe. Ya duê wê henasê derbêxe. Ya siyê têbîniya leşê xwe bike çawa hest dike li wî cihî. Ya çarê têbîniya henasa xwe bike di leşê xwe de. Ya pêncê çavê xwe hêdî hêdî veke û vegerê demê nûke. Ez hêvîdar im hewa mifayekî wergirbît û zor spas.